Mirin xeddar û pozbilind e, dema tê gulîstanê çavên xwe li hemû gul û kulîlkên rengîn digerîne. Wan yeko yeko bêhn dike û ya herî xweşik û bêhnxweş ji xwe re dibe, direvîne. Bi taybetî gulên ku hay ji xwe namînin û jiyanê mist bi mist li hawîrdora xwe belav dikin. Hingê mirin didexise wan û dixwaze wan zûka zeft bike. Şîfa ber bi çala mirinê ve diçû, mirin jî ber bi wê ve dihat û li ser wê keviya dojehî her du pêrgî hev hatin. Ez ne şîfayê û ne jî mirinê tawanbar nakim, lê ez li wê rasthatin û hevhembêzkirina wan a pir zû û ji nişkê ve diponijim. Lê şîfa ji mirinê neditirsiya, penaberî û mihacirî dîtibû, şîrê bêtar û karesatan vexwarbû, bêyî tirs çûbû welatê mirinê ku li wir her çalek çala mirinê ye, di her pêngavekê de mirinê dav û xefik vedane, çûbû cihê ku erzantirîn tişt însan e, cihê ku kelûpela herî bênirx Xwîna însanan e. Li çala mirinê digeriya, li ser axa ku ji mêj ve mirinê zora jiyanê lê biribû. Şîfa ne tenê keça malbata xwe bû, lê keça Kurdistanê jî bû. Ne tenê ji destê malbata xwe çû, ji destê her kurdekî çû. Mirin heq e, her mirovek dê di roja xwe de bimire, lê Mirina şîfayê li mirina ewreke têr av û li mirina bax û gulîstanan diçû. Cihê wê yê vala li Rûdawê jî dê her vala bimîne. Ma kî dê stêrkekê ji asman bidize û li wir deyne? Şîfa ne tenê rêveber bû, şîfa gul bû, şîfa rêzdar û rêzgir bû, şîfa medyakar û rojnameger bû, di asmanê ragihandina Kurdistanê de şîfa stêrkeka heftreng bû, şîfa herdem devliken bû, keçeka kurd a zîrek, bedew û jixwebawer bû, di karê xwe de, di jiyana xwe de, di xewn û hêviyên xwe de şervan û pêşmerge bû. Şîfa kurd bû, ji anînivîsa gelê xwe ne dûr bû. Dibêjin şîfa mir, na, şîfa şehîd bû û îro di dilê kurdan de ji dayik bû.